Bu yekem car şandeke zanîngeha Rojava li Herêma Kurdistanê ye. Ev şande bi rêya belgeyeke lêkdik heştinê li gel zanîngeheke Herêma Kurdistanê hatiye. Wê şandê hejmareke babetên taybet bi rewşa zanîngehên Rojavayê Kurdistanê gengeşe kir. Yek ciwan mijaran dan pê dan bi zanîngehên bakurê Rojhilatê Sûriyeyê ku taniha tu aliyekî fermî dan pê dan bi wan zanîngehan nekiriye. Mesela danpedanî yan jî etirafî bi rêveberiya Xweser û Satûya Guana heye. Dedî liqayî hin pirsgirêka dibe. Dibe ku pirsgirêkên yasayî navdewletî bin, qebûlkirina netewên yekbûyî, dedî gorî yasayên ku heye. Hêzên navdewletî û çawayîna têkiliyê wan nahevde. Ji bilî zanîngeha Rojava du zanîngehên din jî li bakurê Rojhilatê Sûriyê hatine vekirin û her hemû ser bi rêveberiya Xweser venew, xwendina wê bi zimanê kurdî ye. Ezmûna rêveberiya Xweser di gel zanîngehan ji sala 2016-dan ve dest pê kiriye. Niha sê zanîngeh li bakurê Rojhilatê Sûriyê hene. Zanîngeha Rojava li bajarê Qamişlo ku mezintirîn zanîngeh e. Zanîngeha Kobanê li bajarê Kobanê û zanîngeha Eşşerq li bajarê Raqqayê. Zanîngeha Rojava li sala 2016-dan hate vekirin. Ji heşt kolîj û çar peymangehan pêk tê. Kolîja Pizîşkî, Petrol, Zanistên Perwerdeyê, Wêje û Zanistên Civakî, Endizyarî, Endizyariya Vahisaziya Jîngehî, Zanistên Olî û Yasa. Her wiha peymangeha teknîkî, peymangeha endizyariya şaristanî, peymangeha rêvebirin û diravî û peymangeha ragihandinê. Zanîngeha Kobanê li sala 2017-an ve hatiye vekirin. Ji kolîje ku çar peymangehan pêk tê. Kolîja Wêje, peymangeha zanistên Perwerdeyê, peymangeha teknîkî, peymangeha zanistên yasayî û rêvebirinê û peymangeha pizîşkî. Zanîngeha Şerq li sala 2021-an ve hatiye vekirin. Ji du kolîj û du peymangehan pêk tê. Kolîja Wêje û zanistên Civakî, Kolîja Zanistên Perwerdeyê, her wiha peymangeha zimanê îngilîzî û peymangeha teknîkî. Li gor vê şandê, sîstemê xwendinê di nava van zanîngehan de her ji aliyê mamosteyên zanîngehê bi xwe ve hatine danan, ku hinekî nîzîkî programê hukûmeta Sûriyê ye. Tabî hele bingehekî heye, sîstemekî heye, planekî heye. Çuqas ji me tê ew dixwazin kêm zêde girêdayî sîstemê perwerdeya ê Sûrî. Ji ber ku Rojava ji xwe girêdayî Sûrî. Tabî gelekî gihortin hatibû kirin têde di nav sîstemê mesela perwerde bi zimanê kurdî. Û mesela zêde kirine hinek bername û hinek madeyê û hinek programê ê ku qet li zanîngehên Sûrî nayên xwendin. Heta niha nîzîkî 1000 xwendekarên Rojavayê Kurdistanê ji wan zanîngehan derçûne. Li gor vê şandê xebata wan berdewam e, heta ku dan pêdan bi kar û mandîbûna wan were kirin. Helepçe Saedûn, Rûdaw, Hewlêr.